Başkanım xerati serserem serçavim hati. Çavay başı başkanım. Xwedê heya em gelê hezexê gelek îşte hez kin. Gelek spas Xwedê şeraz bi Xalê Resul. Daxwazekem li tûk işte heye başkanım. Kerem ke Xalê Resul. Daxwaza te serserê min serçavê min. Em ê kengî parka çêrênin. Çe? Fêm nekir. Em kengî pazê xwe birine parka. Pazê me zozane hatiye. Bigon parka çêrênin. Xwesalet te çêriya parka wilo. Xalê Resul. Tiştê wilo çê nabin? Çima çê nabe başkanım? Ma park ji çirene? Hema parka banî nîv saetî pazem lê çêrî be bezû. Of! Çi çêrîkek dide başkanım. Dema bêhnavê têm heya. Ez har dibim. Ya Xalê Resul. Park ji bo keyf û seyrana însanan e. Ne ji bo çêrandinê ne. Ê başkanım hevalî me wanê geran ku me park çêrandin e. Got belediyê ez nemedin parka çêrînin. Çima ê me naçêrînin? Ma ê me ne heywanin? Kanê heywan heq verî başkanım? Xalê Resul. Em jî mafê heywanat parêzin. Em jî heş heywanat kir lê ev tişteke diya. Ma park cihê çêriye? Ê nexwe çima me tikirî başkan? Çima me re'iya xwe data? Gotî park ne cihê çêriye ye. Ê temam parka xwarib temam. Bila banî ji terepê. Here lûr keyf û seyrana xwe bika. Ya xwarib demelo başkanım. Xalê Resul. Ava bajêr nîne, rê xirab bûyne, xek feqîr e. Ev qa derdê me netir bêje me parka çêrînin. Başkanım. Em ê derdê te hal kin. Di parka xwarib deme, bila bizne serreş qurbana te bê. Gure min, poz bêne başkan ez neme da. Bisek ne mezin mezin ne da tiçkî? Azê xwe neyne parka? Gure bisek ne. Başkanê me dîsa xwe teht kê. Dîsa we hereket mereket kine baş dike. İnşallah tu pê mas tu pê şîr bimînî başkan. Me got tu xwarzîkê me em xalkê te ne me reîka xwe data. Tu ne hele parkê ji bicêrînin. Bu parka ne çerenin? Hacı karım bime başkan. Başkan değil ya. Hacı başkan. Allah.